Medyayên Îsraîlê dibêjin ku Rûsya ji bo berjewendiyên Îsraîlê fişarê li Îranê dike û dest bi tevgerê li dijî hejmûna Îranê li Sûriyê kiriye. Medyayên Îsraîlî li ser zarê jêderekî ewlehiyê Îsraîlî ragihand ku di dema niha de Rûsya dest bi tevgerê li dijî hejmûna Îranê li Sûriyê kiriye û pasdarên Îranê ji bingehên leşkerî yên girîng li Sûriyê dûr kirine. Her wiha medyayên Îsraîlê dane zanîn ku Rûsya hewl dide balafirên Îranê yên bê balafirvan ji Sûriyê dûr bike weke pêngava duê wê pasdarên Îranê bi yekcarî ji Sûriyê derxê. Ev hemû hewl ji bo parastina berjewendiyên Îsraîlê ne. Ji dema ku hejmûna Îranê li Sûriyê bihêz bûye û bingehên leşkerî dirust kirine, berdewam Îsraîl bingeh û baregehên mîlîsiyên Îranê li Sûriyê bombebaran dikirin û berdewam Îsraîl tekez dikir ku ew ê mîlîsiyên Îranê li tevaya navçeyê bikine armanc da ku metirsiyê li ser ewlehiya Îsraîlê nehêlê. Her wiha ji bo parastina berjewendiyên Îsraîlê berdewam Amerîka û Rûsya hewl didin hejmûna Îranê di Sûriyê de nehêlin û ji bo vê meremê stratejiyên nû di Sûriyê de cî bi cî dikin ku mebest jê jinavbirina hejmûna Îranê ye di Sûriyê de û bi taybetî li navçeyên nêzîkî sinûrên Îsraîlê.